Silav êvar baş hevalno ew civîna meşhûr bi dawî bû. Îro civînekî pêkat desteya şopandin û tespîtê ya dewleta Tirkiye ya bi armanca bêçekirina Kurdan, bêtesîrkirina Kurdan îro li Enqereyê pêkat civîn bi dawî bû rêzeke biryar hatine girtin ka em hinekî çavlê bigerinin ka mesele çi ye, çawa ye. Hevalno derdê me giran e. Ji we re bêjim eger hûn bikaribin bernamê bişopînin yan jî behecî bînin ji bo ku zêdetir biçe pêş hevalan baştir e. Mala we ava gelek spas dikim. Niha dew çi ye, mesele çi ye? Hûn zanin di çarçoveya vê pêvajoyê de rayedarên dewleta Tirkiye ez ji wan re dibêjim çi navenda şerê taybet ya dewleta Tirkiye. Ji ber ku ev însanê ku em ê behs bikin niha endamê şerê taybetin bi salan li hember Kurdan şer kirine. Hêjî ji erka xwe îstîfa nekirine, yani beyan nekirine ku ji navenda şerê taybet îstîfa kirine bûne mirovên dewletê û hebûna Kurdan û Tirkan wekî hev dibînin. Beyanetekî wan, daxuyaniyekî wan, tiştekî wisa tune ye. Di çavê me de hêjî mirovên desteya şerê taybetin. Tenê ji bo tunekirina şervanên Kurdan dixebitin. Bêtesîrkirin. We goterê niha em ê yek bi yek navê wan jî bibêjim paşê em ê behsa biryarê wan bikin. Ya muhîm tabî helbesta me Kurdan e. Em Kurd dikevin nava tavrekî çawa, helbestekî çawa. Ew muhîm e. Em alîgirên aştiyê ne, em alîgirên wekheviyê ne, em alîgirên edaletê ne. Wekheviya Ereb û Kurdan, wekheviya Tirk û Kurdan. Ji bilî wê ji wê kemtir em tiştekî naxwazin, ji wê kemtir em her tiştî red dikin. Em nikarin bêjin gav bi gav jî, çima gav bi gav? Ev 7 sal em sekinîne. 7 sal e dewleta Tirkiye destaniye serheqê me, mafê me, dewleta me, hebûna me, wexta me ji me girt, azadiya me ji me girt, ciwaniya me, her tiştê me, namûsa me, rûmeta me ji me girt, her tiştê me ji me girtiye. Em nikarin dî bisekinin. Em nikarin bibêjin ka em li bendê bin dewleta Tirkiye xêre bavê xwe çi da me, tiştekî wisa tune ye. Ew tehemûla me nemaye. Vê êvarê jî min got ez ê dîsa bibêjim kes bila Kurdan bi kuştinê tehdît neke. Kurd bi têra xwe hatine kuştin. Em aniha wekî millet di nava şînê de ne ji xwe bi dihan mîlîtanên me ê şehîd bûne di salên berê de şehadeta wan nû eşkerê bûye, hêjmara wan dibe 40 be, 50 be, 100 be, 300 be. Li heremên cudayên Bakurê Kurdistanê milletê me di nava şînê de ye. Bi vê wesîlê hemî malbatê me malbatên lehengan, şervanan em ji we re sersaxiyê dixwazin, ilme temaşe dikin. Em rêz û hurmeta xwe nîşanê we din. Êşa we êşa me ye. Zarokên we ewladê me ne jî em êşa we fehm dikin. Em alîgirê we ne, em li cem we ne. Şehîdên vê dawê şehîdê me ne. Yani imkanê me çê nabe em werin nava we mixabin lê em êşa we hîs dikin. Armanc ew e ku carekî din êşekî bi vî şeklî çê nebe lê heqê kesekî ji tune me tehdît bike ji bo êşên bi vî rengî bi me bide jiyê. Civîna desteya şopandin û tespîtê bi rêveberiya cîgirê Serokkomarê Dewleta Tirkiye Cevdet Yılmaz dest pê kir. Îro pêkat qanûna çarçoveyî ya bi navê xurtkirina hevgirtina netewî û yekparebûna civakî di desteya giştiya meclîsê de bi 467 dengan bûbû qanûn di rojnameya fermî ya dewleta Tirkiye de hate ragihandin ji bo sepandin yan go yani pratikirina qanûnê wê sê deste bihatine avakirin aniha bûne 4 deste ez ê ji we re bêjim. Yek ji van destiyan jî desteya şopandin û tespîtê ye. Civîna yekem ya desteya şopandin û tespîtê bi rêveberiya cîrgirê Serokkomarê Dewleta Tirkiye Cevdet Yılmaz hate li darxistin li Beştepê li Enqerê. Di civînê de Wezîrê Karê Derve Hakan Fidan ev kesê ku ez navê wan dixwînim wana hemî endamên navenda şerê taybetin li hember milletê Kurd binêrin. Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirkiye Hakan Fidan ku heta niha serkêşê Mîta Tirk îstixbarata Tirk bû. Şerekî taybet li hember Kurdan da meşandin erê.
Hêjî endamên navenda şerê taybet e özel savaş ha. Özel savaş dairesi têda dixebite naxebite? Têda dixebite. Wezîrê Karê Navxweyî Mustafa Çiftçi beriya di şûnewî de Süleyman Soylu bû. Ji wezîfê hate girtin niha ev ketiye şûnewî. Wezîrê Edaletê Akın Gürlek behsa wî nekim. Nû ye. Beriya niha Sewcî bû. Selhedîn Demirtaş da bû girtin. Tiştekî wisa heye. Bana endamên navenda şerê taybetin. İnsanekî süper berradayî heye Yaşar Güler. Wezîrê Parastinê ye. Yani serkeşê temamê askerên dewleta Tirkiyeyê. Yek ferdekî wan jî îstîfa nekiriye, yek saziyekî wanê askerî jî xwe fesih nekiriye. Wî jî ji navenda şerê taybet îstîfa nekiriye. İnsanekî tamamen zır dijminê milletê Kurd e. Yaşar Güler. Dengê me bila biçîye. Yani tu firqa wî û Süleyman Soylu tune ye. Vana dijminê sondxwarê yê milletê Kurd in. Serokê Mîtê İbrahim Kalın. Mirovê şerê taybet ê li hember milletê Kurd e. Navendekî birêve dibe. Mesela istihbarata Tirkiye heye MİT sedî nûd û pêncê faaliyetê Mîta Tirk tenê ji bo tunekirina faaliyetên siyasiyên Kurdan e. İbrahim Kalın ji bo wî dixebite. Bixwe hunermend e. Sazê lê dixe, strana dibêje. Ji xwe mirov şaş dibîne. Yani insanekî zirnik mantıqa wî ya hunerî hebe. Çawa dikare di nava istihbarata dewletekî ew qasa qirêj de cihî bigire têda bixebite. Çawa dikare bibe milê rastê yê Tayyip Erdogan ku ew qasa mala xelkê xirab kir. Ez sirf behsa Kurdan nakim. Binêrin. Li Tirkiye sedî şêst însan ji rêveberiya îro ya dewleta Tirkiye nerazî ne. Weke despot pê nasê dikin, dîktatör pê nasê dikin. Sedî şêstê civaka Tirkiye piraniya wan Kurd in, yê din Tirk in û milletê din in. Yani ev rêveberiya ku em bi wan re di nava danûstandinê de ne, rêveberiyekî ne pak e. Ev însanê ku min navê wan ji we re gotin, İbrahim Kalın, Mustafa Çiftçi, Akın Gürlek, Yaşar Güler, Cevdet Yılmaz, Hakan Fidan. îro li hev civiyane. Ji bo çi? Ka em çawa van milîtanên liheng ê milletê Kurd bêçek bikin. Ev tevgera ku biye hêvî, biye umut ji bo milletê Kurd em çawa dikarin tune bikin. Ji bo ku xwe bi xwe fesih bike û vegere û daxilê siyasetê jî nebe. Ev û mehfû jî dernaxin. Ew jî tune. Û navê wan jî naguhere. Yani di çavê wan de vana weke terorîst hê jî tên dîtin. Tamam. Hevan ji kerema xwe re ji min re nebêjin eleqa viya bi pêvajoyê heye. Binêre ev însanê ku ez boye didim naskirin ku qedera me di destê wan de ye navenda şerê taybet e. Tamam mı? Özel Savaş Dairesi. Türkiye wî. Vana mesela Özel Savaş Dairesi min pê nasê kiriye? Na. Kî pê nasê kiriye? Rêveberên tevgerê. Bi salan ji van însanan re gotin vana endamên navenda şerê taybetin. û empozê me kirin, li ser me fers kirin û me jî got, me di nûçiya da got, xebera da got, televîzyonan da got. û di mejiyê me de jî wisa bicih bîye û rast e jî. Çünkü aktivîte xebata van însanan şerekî taybet e. Fitne, fesadî, provokasyon çi bixwazî li cem wan heye. Tamam. Heta vê derê. Niha divê em teyîd û tespît bikin. Em tespît bikin ku ev însanên li hemberî me, muxatabên me ne ji însanên rêzê ne. Bi dehan salan perwerde dîtine, vana hemî pisporên şer in, tevgerên rizgariya netewî çawa tune dibin, hêzekî eskerî dema radibe dikeve nava şer, merû çawa wana dikare manîpüle bike, wana ji rê derbixe, merû çawa dikare civakê sor bike li hember vê tevgerê,
Vana hemî rêw û rêbazin mijarên perwerdeyîne Hakan Fidan 10 sala li ser xebitiye. Hakan Fidan sporê vî işê ye. İbrahim Kalın bi salan li Tirkiye Wezareta Karê Derve birêve bir. Serokên cîhanê nas dike, dîplomasiya navnetewî zane, xwendiye. Merov milletekî bindest ku tu carî serî raneke, merov çawa dikare birêve bibe. Milletê Kurd ji bo xwe weke bela dibînin. Yani hûn bawer dikin hebûna milletê Kurd qebûl bike? Na. Ez bawer nakim. Çima hebûna milletê Kurd qebûl bike sibê du sibê muhaqqaq milletê Kurd dîsa daw dike yani. Dawa milletê Kurd mesafî dibe. Ez ji we re dibêjim mutlaq wekhevî, heta mutlaq wekhevî çê nebe milletê Kurd çawa dikare ji daxwazên xwe dûr keve. Ev yek. Ev însanê ku em behs dikin hem rêveberiya tevgerê, hem însanên pispor, rojnameger, akademisyen, herkes di wê qenaetê dane ku ev kesî ku min navê wan ji we re xwend. Cevdet Yılmaz behs nekim ji ber ku ew siyasetmedar e, ji Bingolê ye, Kurd e, tamam ketiye tora wan. Lê vana yê din hemî mirovên Cevdet Yılmaz Akın Gürlek jî ew ye. Özel Savaş Dairesi elemaniye. Tamam, vana endamên navenda şerê taybetin. Vana hemî ev in. Tenê Cevdet Yılmaz karim jê derbixim. Hadi, em jê re hinek ew bikin. Niha herkes li bendiyê ku li ser civînê daxuyaniyekî nivîskî were belav kirin, heta vê êvarê jî civînekî daxuyaniyekî nivîskî tune bû. Di civîna ewil de, îro civîna ewil hatiye li darxistin. Di civîna ewil de bahsa bin komîteyan hatiye kirin. Yani komisyonên binî alt komisyon. Koma pisporan ya ji bo karûbarên dadî heye. Ew e komisyonekî pisporan e ji bo karûbarên dadî edaletê birêve dibin. Vana hemî ji bo bêçekirina Kurdan e, bêtesîrkirina Kurdan ji we re dibêjim. Mekanîzmeyekî çawa ava kirine binêrin. Em çavkaniya xwe mixabin ji çapemeniya Tirkiye digirin. Çünkü wekî din tiştekî destê me de tune. Çima em ji çapemeniya Tirkiye agahiyan digirin? Yek hevanno ev civîna navenda şerê taybet ku çêbiye ji bo bêçekirina Kurdan hemî Tirk in. Cevdet Yılmaz ne dedi? Ew Kurd e ama ser navê Kurdan li wê derê ne? Vana Tirk in. Li ser navê dewletê li wê derê ne? Li ser navê Kurdan tu ferdekî, tu însanekî tune ye. Ma dünya xira dibe tu çend rewşenbîrê Kurdan jî bigirî nava vê komîteyê tu bibêjî ya girî û gazincê we çine, daxwazê we çine, merû çawa dikare bê ku Kurdan bêşîne vê pêvajê birêve bibe. Hasasiyetê Kurda çine? Nava civaka Kurd, milletê Kurda çi tê axaftin? Ji ber vê yekê ev civîna Tirkan e. Binêrin. Yani civîna Tirkan ya ji bo bêtesîrkirina Kurdan e. Kî dikare berovacî îdia bike? Çima em pir rehetî dibêjin Kurd, şerê Kurdan, milletê Kurd, çima em nikare bêjin Tirk? Wextê em dibêjin Tirk, çima hin heval aciz dibin? Civîna Tirkan e. Ma Kurd tê de hene? Na, Kurd tê de tune ne. Veya civîna Tirkan e. Civîna Tirkî jî ne. Civîna Tirkî be tê de Kurd hebûn. Çünkü de Türkiye'de Kurd jî hene. Tune an hatê de. O demê veya civîna Tirkan e. Ji bo çi? Ji bo bêtesîrkirina Kurdan. An hatê plan kirin ku komisyona binî ya ewil li ser teslîmkirina çekan û mekanîzmeya piştrast-kirinê li qadê be. Yani komisyonekî taybet tê ava kirin. Ev komisyona taybet ji bo teslîmkirina çekan e, ji bo ku teyîd û tespîta li qadê pêk bîne tê ava kirin. Tamam? Wekî din komîte wê bişopîne ka wê çek li ku derê kengê
bi kîjan şeklî werin teslim girtin. Ji bo karûbarên dadî jî komîteyekî taybet heye, ew jî komisyonekî dudiyan e, komisyona adaletê ye. Ew jî kesên cuda wê têda cihî bigirin. Armanca vê komisyonê ew e, ev komîte rayedarên Wezareta Adaletê têda ne, dadwerin, dozgerin wê têda cihî bigirin, ji bo tevkariyê bikin. Dosyayên endamên Partiya Karkerên Kurdistanê yani ew lehengên Kurdan dosyayê wan wê werin lêkolîn kirin. Li gorî statiya wan, li gorî hukûqê werin kategorîze kirin. Yani binêrin bêrûmetiyekî çawa ferz dikin li ser milîtanên me. Yani hûn hevalê hevin, hûn li çiyê ne pêvajûyekî dest pê kiriye, hûn tên, hûn vedigerin malê xwe. Ev endamên komisyona dadê ve kategorize bike. Bêje te filan tarîxê li filan derê şer kiriye, di şerê te de hin insan Darabakur kîjan e ya? Darabakur dixwaze tevlî be. Mümkün e heval. Deqekî ez nûçe xwe pêşkêş kim dara. Dibe em tevlî hev nekin heval min. Niha ev komisyona dadê erka wî çi ye? Wezîfa wî çi ye? Tu hevalê xwe hûn li hengên Kurdan e, hûn tên. Tamam. Ew ê we kategorîze bike. Te filan derê te filan tiştî kiriye. Filan çalakî kiriye. Tu tevlî filan nizanim çi bûyî. Tu bûyî sebebê kuştina ew qas askerê me. Em te cuda dikin. Cezayê te heye, belkî 5 sala, 10 sala tu tevlî siyasetê nabî. Belkî tu bin çavderiyê de li malê te werigirtin. Tamam. Hevalê te vaya nû tevlî biye, vaya nizam çi biye, vaya fermandar e, ew ê we wisa ji hev cuda bike. Vaya yek. Yani armanc ew e, komîteya ku rayedarên Wezareta Dadê û darwer dozgerên ku wê bi cihkirinê de cih bigirin, dosyayên endamê PKK'yên ku vegeriyane li gorî statiya wan a hukûqî kategorîze bikin. Dadwerê înfazê biryara paşxistina înfazê wê bide. Dadwerê înfazê biryara paşxistina înfazê bide, ne bin komîte. Ew komisyon nikare biryarî jî bigire. Tenê tespît dike kî li ku derê şer kiriye. Tamam. Paşê hakimekî cuda heye. Ew ê ceza bide. Pêvajoya lehevhatina civakî û rehabilitasyonê. Mesela vaya acayip insanan li hengê me şervanê me piçûk dixîne. Ya rehabilitasyon çi ye ya? Ya binêrin li Düzce, li Karadenîzê, Trabzonê êrişê milletê me kirin ya. Êrişê wan zarokan kirin ya. Ew qîz û law hebûn di Erebê de êrişê wan kirin. û Tirk dibêjin hûn çi digerin wan dera, ma memleketê we tune ye, biçin malê xwe filan. Halbuki ev însanê me çûne piştgirî dide wan. Ya ew qasa rezîl in. Pêdiviya van însanan bi rehabilitasyonê tune ye. Rehabilitasyon çi ye? Yani tu însanekî dînî, edel bedelî, ne li ser hişê xwe, tu ji bo civakê xeterî, wextê ku tu hatî, em te di navendekî rehabilitasyonê de derbas dikin. Veya tu carî em nikare qebûl bikin. Veya piçûkxistina şervanên me ye. Halbuki hevan no, binêrin. Şervanên me dibe ku genç bin, dibe ku acemî bin, dibe ku cana hereketê wan, gotinê wan pir ciwan be, ne li gor dilê me be, ne gihîştî be, lê ev însanên me di malbatên esîl de mezin bûne. Kes nikare ciwanê me bixe rehabilitasyonê. Heddê kesekî nine. Ne wisa ye? Ê divê bikevin rehabilitasyonê, Hakan Fidan e, İbrahim Kalın e, mana hemî qatil sürüsün e, Yaşar Güler e, Tayyip Erdoğan e, Devlet Bahçeli e. Vana hemî divê rehabilitasyonê re derbas bibin. Yan jî imkanê wan çê bibe, bila ji bo hefteyekî du hefteyan werin malê Kurda bibînin medeniyet çi ye, esalet çi ye, bila bibînin. Kes bila ra nebe me neke rehabilitasyonê. Me ew qasa piçûk jî erzan jî nekin ya. Eybe ya. Hakikaten eybe ya.
Ya vallahi meru sordu be ya. Ya akasa em küçük ne ketine ya? Çiye yani? Ji bo pêvajoya lehvatina civakî û rehabilitasyona ya endamên PKK ku wê çekê xwe dayînin vegerin Tirkiye jî komîteyekî wê bêava kir. Gotina rehabilitasyonê ji nava wê tekstê derbixin bavêjin çöpê yan jî bêjin bi vegera endamên PKK re pêvajoya rehabilitasyon û entegrekirina rayedarên dewleta Tirkiye dest pê dike. Bila divê pêvajoyê de şans bidin milîtanên Kurdan ku bi îddiaya şoreşê derketine serê çiyê, bila şans bidin van gencê me hinekî medeniyetê ferê van rêveberên dewleta Tirkiye bikin. Baş e? Baş e? Ya insanekî üniversite xilas kiribe, insanekî ew qasa perwerdehiyê re derbas bû ve insanekî ji hemî azadiyê xwe dûr ketibe, xwe dûr xistibe, xwe feda kiribe, çûbe serê çiyê ji bo îddiala şoreşê, avakirina Kurd û Kurdistanê veya dîne veya serhişê xwe ne tu radbî rehabilite dikî. Ev însan xeyalê wan hene, armancê wan hene, malbatên malmezin da mezin bûne, malbatên eşîr da mezin bûne, malbatên esîl da mezin bûne. Em Kurd tevûsan e. Malbata me malbatekî ne û qas mezin be jî tax heye, mehelle heye, gund heye, mantaliteyekî heye. Em li gorî wê mantaliteyê şekil digirin. Em însanê baş in. Em nikarin dizî bikin. Mesela. Ji me nayê. Em nikarin gendelî bikin. Em nikarin însanekî di nîvê rê de bihêlin. Em nikarin xayintî bikin mesela. Nikarin em. Em nikarin însanan bikujin. Vana karakterê me ye, weke civak karakterê me ye. Deh însan êrişê kesekî dikin, em nikarin bisekinin. Em nikarin wisa lê binêrin. Em müdaxilin. Müdaxelet dikin em. Em wisa fêrbûne, wisa mezin bûne. Ev kevneşopiya medresên me ne, em alimin. Em civakek alimin. Em ne weke civaka li Tirkiye berdayîne û êrişê însanan dikin, jin û zarokan dikin, êku hatine findiqan kom dikin. Em ne mîna wan in. Min vê sivê tiştekî bihîst ji hevalekî. Tirkekî makîneyekî wî li Amedê şewitiye agir ketiye nava Zêviyê. Feqîr e Tirkekî ye li Amedê. İnsanên me li hev kom bûne, pere beş kirine, kom kirine jê re döwer biçerekî girtine. Makîna wî ya nava Zêviya jê re kirîne. Pir şabî ye. Kesî ne çölê nexistiye ya. Kesî ne gotiye tu Tirkî tu hatî vê dirê çi ye. Bana insanên bêşerefin ya. Mesela ev ne piçûk xistina milîtanên Kurdan e. Kî dikare milîtanên Kurda bixevê rewşekê ew qasa perîşan. Tê plankirin ku derûnnas, psîkiyatr, bizîşk, pisporên xizmetên civakî yên ji Wezareta Xizmetên Civakî, Wezareta Tenduristiyê divê komîtê de werin wezîfedar kirin. Komîteyekê din ya xebatê jî heye wê ji bo serêlîdan û qeydkirina kesên ku dixwazin sûdê jî yasayê werbigirin were avakirin. Ev komîte jî wê biçe nava gerîla ew bipirse kî dixwaze vegere, kî nexwaze vegere. Li Ewropayê jî ew werin. Ya em hewcî van komîte neyamane ya. Gavê ku bên avêtin bi şert û mercên weşandina biryara Komîteya Ewlehiya Netewî ya li ser piştrast-kirina danîna çêkan ya PKK vegirê de ye. Ev hemî tiştê ku em behs dikin ji bo ku gav werin avêtin Komîteya Ewlehiya Netewî yani ev navenda şarê taybet ê dewleta Tirkiye gerek biçe qandîlê teyîd û tespît bike ka PKK heqeten xwe fesehkiriye çekdaniye danayîne. Teyîd û tespît çêkir, temam kir wê demê ev hemî tiştê ku ez dibêjim ev bêrûmiyeta ku ez behs dikim wê bikeve dewrê. Yani bêrûmetiya ku ez dibêjim ne lehvatin e. Lehvatin rûmet e. Lehevkirin rûmet e. Aştî rûmet e. Ama rehabilitasyon bêrûmetî teslimgirtin bêrûmetî ye. Teslimkirina çekan, teslimkirina xwe meru teslim nabe. Meru hevdîtin pêk tîne.
ناوی تو نگره بیجی تسلیم بو یک جی وگر جی شاشه ام شخوال مالی خانه یا ام مالی خانه دولت ترکی دوی وگره یا او گنجین ما ایچ کو درکتنه سری چیه بریان حال بوتانه یا مثلا میرک یعنی او حوالی مجا شرناخیه درکتی سری چیه شرناخیه لمالا خواه لگونده خواه وگره کدری شخوت کاره وگره شخوال مالا خواه isyan kiri bû, serî hilda bû, ji hin tiştan nerazî bû, mafî wî hatibû bin pêkirin xwarin, dewleta Tirkiye divê vekişe. Vekişe ku ew genç bikaribe rehet hev bigere. Dewleta Tirkiye divê soz bide ku ez qarşî we nabim. Di yasayê de ji bo endamê Partiya Karkerên Kurdistanê yên ku wê di nava 6 mêhan de serêdanê bikin, paşxistina ceza û înfazê jî cih digire. Silav dare merheba çewanî? Gelek spas heval bedran tu çavayî? Malatya ve gelek spas dikim. Gelek spas bi rastî jî heval bedran êvarê jî min te gudar kir û pir zaman nebû bi rastî jî ema dîsa jî min tu gudar kirî henekî yanî ew gotinêta bi rastî sedî sed pêra heme yanî gere herkes bi taybet hûn berpirsyarê dîrokî ne. Divê derê de dara em alîgirên şervanê xwe ne, em alîgirên milletê xwe ne, em alîgirê parastina rûmeta netewa Kurd in. Yani em hemî ji vanan re dibêjin xeta netewî. Em vana esas digirin. Tu mesela em dijberî nakin. Em dijberiya xirabiyê dikin. Em dijberiya navenda şerê taybetî dewleta Tirkiye dikin. Ev însanê ku min navê wan gotin 10 salin xwe mahv kirine ji bo zerarê bidin şervanê me. Îro jî bi fitne fesadî bide ku dolaban dixwazin me bêrûmet bikin. Heval bedran tu zanî çawayî niha mesela stara tiştek bêjim 2010 pê dema sosyal medya çêbû zanî min bi her awayî xwastiye bi her awayî tevgera Bakurê Kurdistanê rêber Apo û vê ereketê ez dem nasînin bi sê zimana min kar û xebatê xwe meşandiye û heval jî hene derdora me pir hene dikarin şahîdî ji bo me bidin tu zanî min dest jiyana xwe min dest zarokê xwe min dest her tiştî berde ji bo ku vê tevgerê li parçeyên dinê Kurdistanê jî bidem naskirin. Yani bê tereddûd ez dibêjim ha. Yani bê ku pere, bê ku kesek, bê ku tenanî min nexwase kes min naz bike yani tu zanî şev û roj ser kompîterê bûme, şev û roj min nivîsaniye, şev û roj min vîdeo çekiriye, şev û roj min wergeraniye tu zanî ew xas min dilê me bi vê tevgerê yani umêda mezin pê hebû ku ay hêzên dî nekarîn ji bo Kurdistanê tiştekî bikin wê ew tevgere bike tu zanî. Niha dema em tişta dibêjin ne dijminatiye vê tevgerê dikin, ne dijminatiya Birêz Öcalan em dikin. Yani ev rastî yani gere yani herkes bizanî be yani ew karê wana dikin bi rastî vî awayî şaşekî mezin dimeşînin. Yani dîrokî şaşekî dîrokî. Lema jî kesê mîna min mînate ne dijminatî nakin em berpirsyarin gerem rastiye bêjin ji çi em bitirsin yani. Vî awayî rezalet em yani tevgera me şervanê me her tişt em hûnda bikin yani dibe yani. Herêma Kurdistanê çû Ankara ji wana re gotin û xayînin û mala Barzanî wilo mesela yani hemû wat tişta digotin wana hemû lo helman ne wilo ya. Lema jî dibêjim yani niha here medya ne mêzeke gotinekî nabêjim. Gotinekî tiştekî nabêjim. Zanî her ro diçin çi dikin mesela mêske. Medyayê Rojavayê Kurdistanê roja ewelî heta îro çi ji me re got dewleta Tirkiye dijminî Kurdan e, dijminî tarîxê Kurdan e, dijminî zimanê Kurdan e li Rojava naxwazin tiştekî çê bibe çeteyên dewleta Tirk Colanî çetê dewleta Tirk evê çeteyên dewleta Tirkîn her tişt vî awayî tu zanî bi salan e. Birê min niha hûn diçin her roj jî medya Tirka re xeber didin. Her roj diçin bi medyaya Tirka re em êrişê İsraîl bikin, em ê İsraîlê tê bikin, her kesekî êrişa Tirkiye bike ya şerme yani ya şerme ya. Ya ve şerê Daeş kirin bora bûn. Ya şerê Colanî kirin bora bûn. Ve Rojava çêkirin bora bûn. Bi her awayê me kiriye yani.
dara gotina em buhara bûn me pişkiriya we kir jî şaş e. Çünkü Yani. we û me tune em hemî emin em ê me ne kesî pişkiriya kesî nekiriye milletê Kurd topyekûn xwe parastiye milletê Kurd şer kiriye vê derê de wextê ku tu bibêjî Zanî we ji bo çi dibêjim heval bedre ji bo çi dibêjim ji ber ku ew di çemperê da bûn tu zanî ji bo vê yekê dibêjim belî em fereqê me tune yani tu zanî ew tune em di çemberê de bûn em mağdur bûn em bûn hedef û me li ber xwe da emin ew zarokana zarokê me ne ewladên me ne îro jî ez ji were bêjim tevger jî em nebêjin mesela mesele ne tevger e jî ew emin birayê me ne bavê me ne xwişkê me ne emin em biryarekî çawa bidin li hember daîreya şerê taybetê dewleta Tirkiye divê merû xwe cuda neke çünkü armanca şerê taybetê dewleta Tirkiye ew e em di nava xwe de ji hev cuda bin em bibin xwe em hev û du bixwin rehne bikin ji ber vê yekî mesela ê min ji xwe re hedefek daniye ez berê xwe nadim Kurda yani ez Kurda rehne nakim çünkü Kurd dibe ku nikaribe tam bifikire dibe ku bitirse dibe ku lawaz be dibe ku bixwaze here mala xwe dibe ku nexwaze şer bike vana hemî însanî ne normalin ama ev hemî tişt zaafên me maf nade dewleta Tirkiye ku komkujî pêk bîne maf nade dewleta Tirkiye ku heqê me bixwe û me wek hev nebîne yani em divê mafê xwe biparêzin em zorê li ama dewleta çawa em mafê me yanî tê parastin min bi salan ew xas şehîd dane ew xas zehmetî ew xas zîndanî ew xas her tişt me dîtin derbederî niha hûn diçin rêkeftinê de gotinekî bi navê Kurdî tuneyê gotinek bi navê zimanê Kurdî tuneyê gotinek bi navê rêxistinî jîna dibêjin ew dibêjin rêxistin dibêjin çi dibêjin Türkiye terör dibêjin mesela yanî hebal tu zanî çi hebal bediran bi rastî jî tera tiştek bêjim niha Rusya çîçan textê erdê kir an nekir kir newlo hûne textê erdê kir lê serokê çîçanê ku nûênerê gelê çîçanê bû çû li ser mêzeya rûnij got ez wekî nûênerê gelê çîçanê li birê me rûnanê me get tu neyê li hembera min rûnaneyî ez nahatî me vê derê yanî ew zelaleta vê tevgerê dimeşîne em bi rastî jî şaşmane yani ev rezalet e bi rastî em gere ew jî rexne bikin Dijminê me belî em dijminê xwe naz dikin em Tirkan naz dikin te anî ziman êvarê jî niha jî te anî ziman ew tiştê tu dibêjî sedî sed pêra me ev dijî Kurdan in ew li ser xwîna Kurda jiyan dikin tu zanî li ser xwîna Kurda jiyanê xwe dimeşîne yanî ez vê dibêjim gere em jî vê yanî hinekî zelaltir bêjin yanî em gere mecbûrî jî vê ereketê jî ew ceza bikinin mesela dibêjin şandê İmralî hevalê nêje şandê İmralî kiye Perwîn Buldan Mehmed Sincar evê dikê xelas kesek tuneyê ew ne gotinek tê derve ne gotinekî dizane ne tiştek tuneyê yani zanî em nebêjin yani em bêdeng bin ev jî nabe bêdeng bin erê ama armanca navenda şerê taybetê dewleta Tirkiye ew e ku em behev kevin ji ber vê yekê ez nakevim nava vê lîstoka dewleta Tirkiye nakevim yani birayê min li min xejî ez dengê xwe nakim birayê me xeta bike jî ez li hember birayê xwe zimanek meqûl bikartînim yani ez nakevim nava hesabpirsînê şerê navxweyî dixwaze derbixe nava me de fayda me tê de tune ye fayda dewleta Tirkiye tê de heye tu wextê êriş bikî rehne bikî fayda me tê tê de na tenê tu çi dikî tu xwe tatmîn dikî tu dibêjî ez mafdarim min gotibû ya tamam tu mafdarî te gotibû tamam tu fedekarî tu mezinî ama meselê hel nake dewleta Tirkiye lawaz nake tamam mesele hel nake tu aliyekî çi bûyî de rû dinê dibêje barîş em hatîne aştî çêkin em ê teslîm bibin em çawa karin wê dewletê rexne bikin ew jî gere em bêjin tiştek ku dewleta Tirkiye şiyar dike zayıf dike lawaz dike çi ye li orta çavê wî dinêrî tu dibêjî ey Yaşar Güler tu dibin postê miyê de werî bi min re hevdîtin çêwîkî ji ez te nas dikim tu endamê şerê taybetî tu qatilî ez te nas dikim vay hevalê min tên bi te re rû dinên ama baldar be çavê me li ser tê ye em te nas dikin yani divê em nîşan nedin ku em mîna miyane em diçin dixapin birayê me mecbûrin bu an re rûnên bi şiklekî çünkü ew jî xwedî armancin
mesela ez ne serokê tevgerê me dara ez ne endamê tevgerê me ji ber vê yekî heqê min ê ku ez tevgerê bi rêva bibim tune ye mesela tevger nikare were bibêje ya wa darayekî heye nizanim li kudra Ewropayê ka hin pêşniyazî wî hene ez li gorî dara bi rêve biçim ka ez li gorî bedran bi rêve biçim yani mecburiyetekî rêxistinê wisa tune ye rêxistin mekanîzmeyekî wî heye rêveberiya wî ye eger ketine nava biryarێkî wisa li gorî xwe maftar dibînin اما هەواڵ بەدران ئەگەر کومە ئەو نەکەن ینی کەسێن مینا مەژی ینی دوزانی حەزکریە وێ تەبگەرێ گودار نەکەنە توزانی وێ بکە بە ناودا توزانی مەسەلەن سبێ ڕۆژ نا دەولەت هەتورگە و نیچە جارەگدنێ ئەپ پێباژوێ نابلێ نایە خست ناف چۆپێدا و هەرنی ئەڵا مەسەلەن نا جارەکە دی دنێ چاوا ئەو تەبگەرمە ئیقناع دکات بێژم دەولەتە داگیرکەرە تورک و دەولەتەونە ئەو بەرێ من چاوا بەرێ کار کردیش بوی کو دوزا خواست چه جاره گدنه تکارم چه جاره گدنه استکارم پشتگیری و حرکت بکم چه جارم جاره گدنه استفگیری و رهبری بکم یعنی ابیجی پرسن گره برسل بده مجبوری تو مجبوری دستک بدی çünkü tu nikari qutb bi mesela na dara tu çima iruhati tebliğ bernameyi buy tu çima jmi qutnabi çünkü ez te xudi aynı kültürene çünkü em dana ve aynı kevne şopiye demezim buna çünkü tu zani ku ez velat parizm u tuji velat parizi tu hati xwe vedigi sibe dusbe mesele ne tevger endamê tevgeriye li ser enya kesekî nenivîsan diye tevger mesele mantaliteye xetane tevî welat parizî li ku derê be tu li xwe wê derê digirî li bajarê te komeleyekî welat parizî hebe tu yê biçî wê derê navî çi dibe bila bibe sibê îjab nake kesek were ji te re bibêje dara were meşê wizem çi ew ji te re bêje xetekî netewî heye tu tevlî dibî nabî binêre tu bi xwe hatî tevlî bûyî kesî te dewet jî nekir ne veya çi qas xweş e esas welatparêzî ev e sibê dus be tekoşîna ji bo heqê Kurda jî bi vîya wê ye tu bi xwe biçî tevlî bibî mesele ne tevger e ya tevger îro heye sibê tune tevgerekî nû tê belkî dara bibe serokê wê tevgerê belkî hesû bibe ez te re basa mantaliteyekî dikim ew mantalite di nava Kurdan de heye mantık mühim e tamam yani ez wisa difikirim من خناز بکن یعنی انسانێکی دەولەتە تورک ئەو یەشار گولەر و ئەوانەی ئەندامەوێ میتێ و کاڵن و ئەردۆغان و هەرکی بەنەوانە ناز نەکە قەت ناز ناکە یعنی ژیانێتە گرتیە زمانێتە گرتیە کولتورێتە گرتیە te dikuje te dibire te her şey yani insanekî tu wê çaxê wî naz nekî yani wala ez bêjim tu robotî yani ne mirovî ne Kurdî yani mesela tabii ki di çapemeniya me televizyona me da zimanekî nerm naxwazim mesela yani siyasetmedar binêre dara siyasetmedar Zübeyir Aydar Remzi Kartal Duran Kalkan insanê serî çi ye zimanê xwe dikarin nerm bikin ew muxatabin ew dikare bêje birêz Baxçelî jî re dikare bêje birêz Zübeyir Aydar Remzi Kartal dikarin bibêjin ji hevra di nava şerefê de hewî dikarin bigevizînin ew problema wan e ama çapemenî nikare bikeve ser vê rê çapemenî mecbûr e fotrafê rastîn bigire û ji gerek ew siyasetmedar jî bi çapemenî zextê bide ser raqîbê xwe bibêje binêre milletê min wisa difikire ya dîsa ji min re şukur bike yani ji min re şukur bike binêre milletê min bi hêrs bîye Rasta ama her saati jî gere ew medya jî ew medya rastî derxewle netirse yani ya zanî eval bedran ez tiş hez nakim ez tiştekî bi rastî hez nakim yani bi rastî jî ez tevgerekî wilo bi qasî tiştekî neditirsa ew xwaz bi bandor bû dema got ez Kurdistanî me ez ji bo Kurdistanê dixwazim ez Kurdistana mezin dixwazim li her derê parçeyên Kurdistanê roj bi roj bi hezaran însanan tevlî vê tevgerê dibûn lê piştî ku ew siyaseta bîne û bigire û berde û ez ê wala naxwazim û serdema Kurdistanî bûnê xelas bûye û ez Kurdistanê naxwazim û ew armanca ku gel dixwaze te ew armanc ji berdemê gelê xwe rakir xelas êdî însan dişikiste tu avekî bir jî tu nikarî wê avê top bikî tu zanî
یعنی ئەزی وایە دەبێژین ینی گەرە هەندە تشتەیە ببینە ئەو تەبگەر نەبینە وێ پاشێدا توزانی هەندێک تشت هەنە شکستینە زەحمەت بزەحمەت نکارن ئیدی تۆ بکەن ها شیار بن بلە ئەو تەبگەر دەبێ ڕێدا دەبێ پەیامێ بدە ئەو نە دوشمنەتیە ئەو ڕاستیە پاشێ نکارن و بکەون نکارن دیسا شین ببن یعنی ئەش بۆ نا کوردبوونێ نابێژم کوردبوون کەس نکارێ پێش لێ بگرە ئەمە وەکو ئەو تەبگەرێک و خودی وێ دۆزە دەبینێ لە تایبەت لە باکوورێ کوردستانێ لە ڕۆژاوای کوردستانێ ئەگەر کو هون بکەبن وێ چاخێ ڕنابن نەبێژن هێزێدی هەنە ڕێبەرێدی هەنە پارتیەندنێ هەنە وێ بن نەبێژن وەڵام نەبن ئیدی کەس نایە نکارە نەهون ڕێ بەردەن هێزێدی وێوەر یعنی ئەز وایە دەبێژم یعنی چ دبێژم ئەو ساڵە و خاص وە زەحمەتی کشاند وە شەهیددا بڕاستیژی بناو و دەنگ بوون ینی هەر کەس وە حەز دکرد بڕاستی هەر کەسیژی حەز دکرد یعنی زانی یعنی گەرە بترس سیاسەتکردن نابەیە یا چا بترس دەبێ یعنی ناز ماڵا خوا دەبێژم ئەس کوردم وڵا کوردبوونی حەز دکەم و بێژم دەرەکی نەبێژم بژەم تورکێکی لێ دەرێ بەحسا کوردبوونێ بکە نەبێژم نەچم ناب چاوەوی دەبێژم نە تو بەحسێ کووردا بکە چاوێتە دەربینم لە ئەوروپاژی ینی هەنە کوردێ وڵۆ مەسەلەن سیاست نابە بڤیاوایە یا پەکێکی شەرێ هەموو دنیا دکرد ناتۆ دکرد دگو ئەس کوردستانی مە ئەس کوردستانت خوازم گەلێ کورژی خودی وڵاتێکی بەیانێ چما خاصی هەر تشت دمەشیە هەر تشت پێش دکات تشتێکمە نەبوو لەو ئەوروپایەتە نەدی خوازم بەهێز بوون خاصی ئینسانە پشتگیریە vê dozê vê herekerekete vê rêberî dikire ya memîna xwedekî apojî qebûl dikir birastî meselê weke tevger nabînim ez weke millet li çareyekê digerim ez dikarim milletê me bikim perçe perçe veya tevger çima wisa tevgere mesele ne ye em bi dewleta Tirkiye re çawa bimeşin em çawa nekevin nava xefikan yek jî divê em hestiyarî tev negerin anha em çiqas hebû du sûcdar bikin ez heta sibê dikarim endamên rêxistinê sûcbar bikim dikarim ama çare nine ev hest e ez tenê xwe tatmîn dikim baş e ez xwe tatmîn dikim ez xwe mafdar derdixim veya çareye ji bo milletê Kurd na ne çareye wê demê ez nakevim nava viya dewleta Tirkiye rexne dikim milletê me şiyar dihêlim ez ha dibe em milletê me şiyar bihêlin ama li hember dewleta Tirkiye ne li hember tevgerê û nava Kurda ne li hember Barzanî ne li hember nizanim kî li hember dijmin dibe em milletê xwe şiyar bihêlin dijmin em bidin naskirin çawa ye dara akûya min xilas bû tu gotinê xwe kerem ki em dawî li bernamê bînin Tamam gelek spas heval bedin tiştekî me tunê bi rastî jî tu zanî siyaset vî awaya xwe difikirim siyaset bi tirsuler zênayê kirin tu zanî vekirî tiştan bêjin û vekirî ji gelê xwe re bêjin û yanî heta roja ewelî heta îroye bi bêdengî bi lerzokî bi şermîn bi her tiştî dixwazin yanî tişta ew kene ya siyaset wilo bi rastî jî nameşte ha şiyar bin te dîtî tu dibêjî meselen da em temam dewleta Tirk ama di nav evê de burkanek çêbûye birê min burkaneka êdizbûnê burkaneka bêûmêdiyê burkaneka li hedberî xwe tevgerê bi hezaran însana dibînim wê tevgerê hes ya hevalê me hene li vê derê tu zanî çûn nav konsulat Tirkiye alayê Tirkî şewtan li Fînlandayê niha vê tevgerê êdizin yani em gere bêjin vekirî bêjin tişta herin dewleta Tirk rûnin aştî kin herin her tiştî bikin ama ew bikin yani millet nerazî ye em di nava millettan e millet ji rewşê nerazî ye ama tevgerê tiştekî tê ne ez wî nizanim ama divê hevalê me rêveberî me zanibû ku millet razî nine em jî ew dibêjin em jî wê dibêjin ku şiyar bin ku genî bi rastî ez bahs hewê dikim mesela van tiştana heta dawî dikarî bêjî rewşa sosyolojîk ya milletê me dikarî bibêjî rewşa psikolojîk ya milletê me dikarî bibêjî bila hevalê me tevgerê me bibîsin wana hemîyan bibêjin ama ez ne alîgirê heqaretê me ez ne alîgirê sûcdarkirinê me awî zaten gelek hevalê me dikin armanca wan piçûkxistin û heqaret û êrişe em nekevin nava wê pozisyonê em rewşa milletê xwe em bibêjin millet ji tevgerê aciz e millet ji heqaretê nabêjin ne var godan yani em dixwazin bêjin yani ji ber ku jî bibînin ji ber ku eger ku zanî gezinde hebû kesek jî yani nehat te gudarî bike wê çaxê dibe êrişê jî tu zanî fêm dikî tu zanî
یا او yani rayedarên wê tevgere bilawerin gotnekî bêjin ya yani mesela em hedizin em deşin serê şinê gotnekî bêjin nabêjin Mala te her akya mexlas bû gelek spastik bi hevalo bibin abone bibin endam şi. gelek spas heval bedran ji bo te jî Silav rêz dem baş. sava serseri